Di sala 2015 an de 800,000 koçber ji ber şer û zordarî û dijwariyên aborî reviyan, sermiyanên xwe dan qaçaxciyan da wan ji Tirkiyê derbasî Yunanistanê kin. Di heman salê de 4000 kes bin av bûn. Di Adara 2016 an de Tirkiye û Yekîtiya Ewropî rêkeftinek li dar xistin ji bo rawestana koçberiya nerewa û jimar kêm bû, li gor şarezaya kêşeya penaberan Basak Yavcan. The number of passages have declined dramatically. Jimara kesên derbas dibin bi awayekî dramatîkî kêm bû û her du alî bi erkên xwe rabûn di warê piştrastkirina ewlekariya sinor de. Rêkeftinê û piştragirtina sînorên gelek welatên Balkan hiştin ku xelk li Tirkiyê bimînin, lê pêwîstiyên wan li wir bêhtir dibin. والله عيشة زور كله چوادر. Jiyan li vir dijwar e, hemî çadir in û karê me têra pêdiviyên me naket. Min şeş keç hene û hevjîna min tenê kar diket, ew têra tiştekî naket. Lê gel vê rewşa dijwar hinek dixwazin li Tirkiyê bimînin, lê ev nakokiyên dawiyên navbera Tirkiye û Ewropa da renge hizra gelekan biguhêre û eger sînor niha vebe dê gelek hewl bidin biçin. Lê gor Profesor Cem Terzî damezrênerê rêxistina Bridging People. At the moment the borders are under control very Di vê gavê de sinûr bi temamî kontrol kiriye û qaçaxçî nînin. Eger rewş bête guhertin ez piştrast im ku bêtirî nîva wan dê hewl bidin derbasî Ewropa bin ji bo jiyaneke baştir. Her çendî ku desthilatdar hewl didin derbasbûna nerewa rawestînin, bêhtirî 5000 kes di sala 2016 de jiyana xwe ji dest dan û tirs heye ku sala 2017 hin mirdartir be. Before 2016 we did Berî 2016 me rêkeftin nebû. Demek em ê heman rewşê bibînîn eger rêkeftin nemîne. Bêguman dê derbasbûneka bêtir ji Tirkiye û Ewropa hebe. Herêm hîn li hev ketiye. Dibe ku hîn jimarên mezinên penaberan werin. Di demekê de ku bi hezaran amade ne jiyana xwe têxin metirsiya mirinê ji bo derbasbûna Ewropa, divê cîhan pêşbîniya wê yekê bike ku goristan bêhtir bên dagirtin bi gorên bênav.